Însanî timeh çi ceza xwe rê qiyametê. Însanî mu'min timehî dil da hêlê tune. Ayet û hedîs çi ser însanî timeh dibêjin em ê hîro suhbeta xwe da qal bikin gelê misilman. Elhemdulillahî Rabbîl alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhî we sahbîhî ecmeîn. Gelê misilmanan ruknî îslametê. Erkanê Îslametê pênc in. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Xwedê Teala ji kê te îmtîhanê xê. Pêşî tu bi zimanî xwe dibêjî. Pê re tu bi canê xwe nimî dikî. Te bi zimîn got pê re tu nimî dikî. Pê re tu rûcî digirî pê re Xwedê Teala kê te li îmtîhanê xê hîca di mal de. Di peran de, di zekê de, di sedeqan de. Ka guge îmanê te bêrî bibe gelê misilmanan. Û egere nimî belaş e, rûcî belaş e, şehadetê dibî jî belaş e, hîca Xwedê Teala kê te hêlê peran da jî îmtîhanê xê ye. Zike hê, sedeqe hê, hec hê, ka tu didî lê nadî gelê misilmanan. Ew însanî ku tu mehî dikê. Em bibîsin vê ayetê û va kelamê Pêxember aleyhî selatu weselam belkî em nefsê xwe ji timehê derxin. Xwedê Teala me neke ew jî însanî timeh ewî ku Xwedê Teala ji timehan hez nake gelê misilman. Xwedê Teala di Quranê Ezîm da me re dibêje, We'dek Xwedê Teala, soza Xwedê Teala nuqasa ayet de çetin in gelê misilmanan. Ew însanî ti mehê dike sedeqa nadê zikê xwe dernaxe, bibîsin vê ayetê Xwedê Teala. Dibê wela tehsebenne wela tehsebenne ellezîne yebxelûne ma atahumullahu min fedlih huwe xeyrun lehum bel huwe şerrun lehum. Dê bira ne balê wan. Fikra wan bê ew malî me dayikê Xwedê Teala dibêje. Malê Xwedê Teala ne, milk milkê Xwedê Teala ne. Me perê dayikê, erdê dayikê, milkê dayikê û ti mehiyan dike û dernaxe zikê wê û ew sedeqe fikra wan me ji wan re xêr e. Çi ye ya Rebî? Şer e ji wan re. Wê ceza be ji wan re. Ê çi ezabê xwe ya Rebî? Wê Xwedê Teala seyutewweqûne ey dor te binî toqekî bê, binî heleqakê bê, dor te û bi ar be û te kevê gelê misilmanan. Va Xwedê Teala di ayetê de dibêje, Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, hedîs dibêje, dibê însanek ku Xwedê Teala malek dabû yekî, ew sedeqe jê dernexist, ew zike dernexist, Xwedê Teala me'rekî berdê yekî. Ew me'ra xwe rê qiyametê lê digerînê, parsî wî dişikeyînê. Dibê ez malê te didayî ser hev de, ez perê te didayî ser hev de, ez dolarê te didayî ser hev de, ez zêrê te didayî ser hev de, te dernexist îro cezayê te wanê ye gelê misilman. Çiqas cezayekî çetin e, çiqas ezabekî çetin e. Pêxember aleyhî selatu weselam û Xwedê Teala va ayeta me re dibê pê em hişar bibin, pê nefsê xwe ji timehê xelas kin gelê misilmanan. Heta dê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Îman û timehî dil de çênabe. Îman û timehî bi hev re nabe. Însanî mu'minî zor e. Ney timehe, mu'min nabe. Î îman bi Xwedê Teala anî nabe ku timeh bê gelê misilman. Çira? Le'enno îmana xwe bi Xwedê Teala heye. Zane ku ino Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Î bide malî ku sedeqe jê derkeve, zike jê derkeve jê kêm nabe. Û Xwedê Teala jê bide ez bi we dim. Di ayetê Quranê de Xwedê Teala ê ku î ti mehmet kê nadê mena xwe îmana xwe bi Xwedê Teala tine. Mena xwe îmana xwe bi hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam tine. Dibê heta ror û melaîkak dibêje Xwedê Teala ew di hedîsê Qudsî de Ya ibne Adem enfiq unfiq aleyk bide ku ev te dim. Îmana xwe vî tiştî tine mena. Dibê di melaîke rû rû dadkevin Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Bê Allahümme e'tî munfiqen xelefe ya Rabbî îda ti şinê ti jikî û î nade ti mehiyan de kê ya Rabbî ti teneykî. Însanî ti meh çi heyata xwe ye. Te wextî rokê sedaqak dernexist. Te wextî rokê zikî xwe neda. Zikelteke te xweş be zikê bada rê qiyametê ara wê bidekeve gelê misilmanan. Got însan heger sû'u zan bi Xwedê Tealan dike. Leno wextî însan zikê xwe dernaxe, sedeqan dernaxe, heqî feqîr û neytîman dernaxe, rê qiyametê ara wê tekeve gelê misilmanan. Xwedê Teala ji însanî ti me hez nake. Di Quranê de dibêje. Ew ê got min mal dayikê Xwedê Teala û ew ji zikê xwe dernaxe û sedeqan dernaxe ez ji wê însanî Xwedê Tealan hez nake. Însanî mu'minî zor e. Heta sahabiyan û tabiînan gişkî Ehmed bin Henbel divê cemaeteke salihîn rûniştê got însanî salih î mu'min neytimeh e. Navê gotimeh bê. Heta ku îti mehîkê gelê misilmanan rê qiyametê ezabê xwe çetin e. Ew însanî ku perê xwe dide ser hev de, ew însanî ku dolaran dide ser hev de, ew însanî kaxetê zêr dide ser hev de, bibîsin vê ayetê Xwedê Teala çi dibêje. Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje, Tehdîd we weîd we'dekê û sozekê dide me. Ew însanek ku wanî bike, timehiyan bike, sedeqan, zikan dernexe, ez e cezaekî pê dime. Çi ye ya Reb? Wellezîne yeknîzûne zehebe welfidde. Î didine ser hev de zêr û zîv û peran. Wela yunfîqûneha fî sebîlîllah. Rûkê sedeqak dernexistî. Rûkê zikê xwe dernexistî. Xwedê Teala pêxemberê xwe re aleyhî selatu weselam febeşşirhum mizgînekê wan de. Çi mizgînê ya Resûlallah? Çi mizgînê ya Rabbî? Febeşşirhum bi'ezabin elîm ezabekî bi jan, bi şewat di qiyametê gelê misilmanan. Çi ezab e? Yewme yuhma yewme yuhma aleyha fî narî cehennem Ew perê te kom kirî. Ew zêrê te kom kirî. Xwedê Tealan germ dike. Li ser êr germ dike. Bi sifetî te dibe. Bi canê te dibe. Bi piştê te dibe. Va gişkê ezabê ê hanî peran ser hev de û xerç neke bûy Xwedê Tealan. Rê Xwedê Tealan de xerç neke gelê misilman. Rê Xwedê Tealan feqîrek û yêtîmek rokê nas nekir. Keçikî we peran. Kes xwe re nabe qebrê xwe. Çira Xwedê Teala ji Brahîm el-Xelîl hez kir, ji zorbûnê wî jî hez kir. Ey însanekî zor, Xwedê Teala li melaîke û erd û ezman gî jî hez dike. Ey însanek timeh, alem û dinya gî jî hez nake. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam dibê însanî timeh ku kê sedeqa kê bide, ew zikê bide ke eno ji canî wî qutibê ye. Ji canî wî qutibê ye. Arî cehennemê te tehmûl dikî heta ku tu heqî Xwedê Tealan dernexî. Arî cehennemê em kî tehmûl dikin heta ku em peran ser hev din. Sedeqan derxin, rindiyan bikin, zikê malê xwe derxin. Em rê qiyametê ezabî cehennemê tehmûl nakin gelê misilmanan. Û qasî ezabî cehennemê Xwedê Tealan dûre mexe çetin e. Ku însanekî îmana xwe bi Xwedê û pêxember hebe, tu mehiya nakî. Însanekî îmana xwe bi Xwedê û pêxember hebe, tu mehiya nakî.